Temaşevanên ezîz, bînerên hêja di bernama sernamê di beşa duyem dîsa em li pêşberî we ne. Beşa yekem de em li ser exlaqê Pêxember aleyhisselatü vesselam xisûsen li ser hîlmê hîlma wî nermantiya wî na seyda ji me re hedîsên xwendin li ser wê em şexilîn. Ji Xalê Behiştî ji me Qesîda Kanê Muhammed Mustafa me guhdar kir. Em dixwazin vê beşê jî em bidomînin. Seyda kerem kem bidomînin. Elîme hilma Peygamber selam ne ku yanî mumina tine re hebî belkî ji munafiqa re jî hebî. Yani hilma wî heta yê ku zehf eziyet dayî Peygamber bi nifaqê. Mesela ew munafiqê ku wextê Peygamber hazir bîna Jê re yaxcîtî dikiran, nexweş dikiran, ema wextê piştî de tavêne û eziyet danê, hilma wî ji wana re jî hebî. Yani daîma wextê ku Xweda izin daye heta ku got eziyetê yani aleyhiyê wa de hinekî tişta bike jî, belê peyamberê me derîkî rehmetê dihişta daîma şefqet li munafiqa jî dikira. Mesela Xweda Celle Celaluhu heqê munafiqa dibêje istagfir lehum û la testagfir lehum. Lê tu istixfar ji wan re bikî û tu nekî. Bêje Xwedê bi peyamberê me dibêje xeyerînî Rabbî. Bêje Rabbê me min muxeyer hiştiye. Demekî gotiye tu bikî û tu nekî jî ez efû nakim. Ewil ew wextê ew ayat hat got wela madem kî Rabbê min muxeyer hiştiye ez ê dîsa istixfar bikime. Bêje wextê dewama ayatê hat bêje in testexfir lehum seb'îne mereten felen yexfira Allahu lehum felen yexfira lehum. Bêje eger tu heftih car jî istixfar ji wan re bikî dîsa Xwedê we efû nake. Dibêje peyamberê me got ez ê ji hefteha zêde bikim. Ez ji heftê cara zêde bikim ji wana re. Yani böyle. Ez zêde bikim. Feqale la zidene ala seb'ine. Bêje heta peyamberê me yani ew münafıqê mezin ku Abdullah kurê Selûl bî. En ê eziyet zehftir dida peyamberê me ew biye. Dîsa ji kurê wî re digot qenciyê li dê bavê xwe bike emrê bavê xwe bîne cih. Wisa ji bavê xwe digot. Heta digot Wextê ku Abdullah kurê Selûl mirî, peygamberê me çû ji wî ser mêş bike. Heta Hezretê Ömer da wî girt kişand, got ya Resulullah tê ça ser vî munafiqî mêş bike ew eziyet daye te û neyarê İslamê biye. Û dibê peygamberê me da xwe ji destê wî dikişêre û dîsa diçe ser peygamber dîsa ser Abdullah kurê Ubey li mêş dike. Û heta ku cilê xwe, qemîsê xwe, fîstanê xwe têxê dike kifin ji Abdullah kurê Ubey re. Yani fistanê xwe jî didê bidê. Yani mirênê mesela Hazreti Ömer welîkî wî mu'min bî diğer wî qasî dilê wî şikand û ji bo wî münafıqî jî dise çû ser mêşkê heta Xweda nehiya wî kê got ser münafıqa mêş neke. Yani heta ser Abdullah kurê İbn Selûl jî mêşkiye paşê nehiya wî hatiye kirin got ser wana mêş neke paşê Peygamber ser mêş neke. Yani ev jî nihayeta Hilmê ye û rehmet û şefqeta Peyamber li her kesî re hebî. Lewma Xweda dibêje lê Xweda dicila ji vê ve inneke le ala xuluqin azîm heqîqeten tu ser exlaqê pir mezin î. Seyda Gomer û Meyzênen li vêya gotî ev hilma Pêxember eleyhîsselatu wesselam îro gotî me roj xwe jê dersekê bistên di vê dema me de di vê dema me de gotî me rojî gerek bi vê hilmê xwe biştêne, vê hilmê mero xwe bikihêjêne û kesê tê bawermend yanî û tê kesê gunehkar û yanî got Pêxember aleyhisselatu vesselam yanî munafiq ev ê munafiq belî bi ayetê belî aşikar e Pêxemberê xwe da zanî ew qes bi hilm çûye malî de û cavê gotê mesela tên ebd Zeîf e, aciz e, guneh kiriye. Yani gotê mero wî navêje. Mero bi rehmet û şefqet. Ê tayê rehmeta Wê dersê di mero ne? Rehmeta pêxember ji gunehkara re jî hebe. Em hema bes munafiqekî rehmeta hew qaş qaş yani munafiqa re hebe. Hew qaş ê ku gunehê kebar kirî ji wana re jî hebe. Yani hekî behsa wê jî bikîne de dixwazî. Sedan na di vir de mese munafiq nîfaqa wî ne. Nîfaqa wî kufrî bî. Kufrî yani gunehkara Na, ew kufrî bî. Derî Xweda behsa munafiqa dibêje innel munafiqîne fi derkil esfelê minen nar. Dibêje munafiq tebeqa en binî bin Firewn re, bin Haman re, bin Ebu Cehl re ye. En tebeqa binî cihê munafiq e. Munafiqî ne ê ku qelben bawer nakin. Mesela yek Abdullah Kurê Selûl munafiqê Medînê vana İslam bawer nedikiran. Ama devê xwe digot em Musulman î, qelbê wan inkar dikira. Yani rehmeta peygamber ev qas ji wan re jî hebî. Yani mesela ehlê kebair, gunhê kebair kî ji ummeta wî, şefqata wî ji wana re jî hebî. Mesela peyamberê me digot wextê ku we gunehekî mezin kir xwe sitar bikin, eşkere nekin. Heta peyamber sallam dibêje feqale men buliye bihazihil qazuratî yani el muharrematî felyesetir. Dibêje ku mubtela bibe bi tiştekî va herama gunehê kebair bila xwe sitar bike. Û emer ummet wan yestagfirul mehdûdî heta ku hatin ceza dayînê hed kirîn Peygamber emir kiriye gotiye jê re dua bikin. Yani hinekî Müslüman wextê ku mesela yekî racim kirin, hinekî aleyhî tiştê xeberê nebaş gotin, Peygamber sallam got hîn seba wî nekin, û hîn bêjin ya Rabbî tu rehma xwe lê bikî tu yê efû bikî. Heta dibêje însan kî zehf serxweş jî piştê ku ayata tehrîma xemrê ya Iraqê hat jî dîsa jî dev ji Iraqê berneda. Deş Iraqê berneda hinekî Müslüman wisa lanet xeberê pîs jê re gotin Peyamberê Xwedê got wisa jê re nebêjin got la tel'anu fennehu yuhibbullah ve rasuluhu got hîn lanetê lê nebên çimkî heş Xwedê û Resûlê wî dike. Yani eynî peyamber wisa dibêje. Mesela diya me Ayşe dibêje radiyallahu anha dibêje ava wê ya destmêjê cana pisîk dihata dida ber devê pisîka û tiştê dixwara û ê mayî jî pê destmêj digirta. Yani rehma wî ne ku ji insana tenê re hebî, ji heywana re jî hebî wesa. Yani ev pisîk bî ewil av da ber devî heta dixwara û tiştê ji ber devî dima û pê destmêj jî digirt Peyamberê Xwedê aleyhi salatu weselam. Seyda ew çax mirov kare vêya jî bêjne mekî. Yani hilma Pêxember aleyhi salatu weselam ji rehmeta ê ayeta kerîm dibê Yani ji her kesî re rehmeta wî hebî, hilma wî. Rehmet bî ji alemê re be. Bi alem masî wallah. Alem kî ye masî wallah? Meleket dikevin bin de, temamê mexlûqata dikevin bin de, heywan dikevin bin de, insan dikevin bin de, cin dikevin bin de, meleket dikevin bin de. Ji her kesî re. Demek ki ji her kesî re rehmet bî Resûlê Xwedê aleyhisselam. Heta ji heywanan re jî. Diya me Ayşe dibêje rehmet dibêje ma darbe Resûl selam şeyen qetu biyedihi wela imraetun la xadimen. Dibêje peygamberê Xwedê tu cab destê xwe li kesî nexistiye, ne li pîreka ne xizmetçiya illa en yucahide fî sebîllah encex ku cihad kiriye tu ya Xwedê de we ma nîle minhu şeyun qetu fe enteqime min sahibî. Dibê çiqa êk eziyet daye tu cih heyfa xwe ji wana nestandiye. Yani heyfa xwe ji kesî nestandiye illa en yentehike şeyun min min meharimillahi fe enteqimu lillahi. Bêje encex wextê ku bêemriya Xwedê bihata kirin peyamberê Xwedê ji bo Xwedê intiqam distanda. Ji bo nefsa xwe tu cih intiqama xwe ji kesî nestandiye. Encex wextê bêemriya Xwedê bihata kirin ji bo Xwedê intiqam distanda. Dîsa ji cema Aşiya dipirsîn ji keyfe kana Resul selam îza xela fî beytihî dibê Resulê Xwedê wextê bihata malê exlaqê wî çawa bî nav mala xwe de ehlê mala xwe de bêjê peyamber wisa dibêjê qalat elyenun nasi besaman dihaken bêj her kesî nermtir bî helîmtir bî wisa beşaş bî û dikenî ema lem yura qettu madin rijlehî ben eshabî bêjê peyamberê Xwedê tu cah piyê xwe nav sehabiyê xwe de dirêj nekiriye. Ji ev jî exlaqekî Pêxember bî aleyhi selam. Ma kana ehedun ehsene xuluqan min Resul selam ma da'ahu ehedun min ashabi illa qala lebbeyke. Bijît exlaqê tu kesî wekî Pêxember nexweş bî û dibê sehabîkî gazîkî illa jê re digota lebbeyke cewaba wî dida. Yani Pêxemberê Xwedê hewqa exlaqê xweş bî hem hilma wî hebî hem şefqet û rehmeta wî jî hebî. Cel her kesî. Yek jî tewazuê Pêxember selam. Yani Peygamberê Xwedê çiqat mutewazî bî. Bêje Qeysê kurê Se'd bêje. Bê carekî Resulê Xwedê hat misafiriya me. Bêje felema erada insirafe bêje xwest ku herê dibê Se'd jê re kerekî hazir kir got ya Resulullah vî kerê hene siwar be here here. Weta aleyhi bi qetîfetin. Bêje wisa Potkîkî jî danî ser pişta keyê ji bo ku pişta wê nerûtibê. We rekebe aleyhi selam Peygamber selam jî ser siwar bî. Suma qala Se'du ya Qeysu esheb Resul selam. Pişe peygamberê me dibêje ya Se'd. Se'd dibêje ji kurê xwe re dibêje. Ji ya Qeys tu jî hevaltiya peygamber bike pê re here. Tu jî pê re here tine neşêne. Qala Qeysu feqala Resul selam irkeb. Digo ya Qeysu tu jî were pişt min de siwar be. Febeytu dibê ez siwar nebim. Got ya Resulullah ez tu siwar be ji bo te hatime tu siwar bî. Neku ez ê siwar bim. Ji feqale men terkî be men tenserife. Ji gula hatê siwar bî tê mire nayî. Ji her dua yek. Ve fî riwayetin rivayetiyê dibêje irkeb emamî fesahibu dawetî ewla bi meqdemiha. Dibêje pêşiyê siwar be ez jî pişte de siwar bim. Çimkî tu xwe yê heywenî heqê xwe yê heywen ger pêşiyê siwar be. Ev wî şeklî li kerê siwar bî nehatine malê. Dîsa Muazê kurê Cebel dibêje. Carekî ez sa pey peyamber sam diçûma navbeyna min û wî de yanî kes zêde tune bî min dîta peyamberê Xwedê dikerê siwar bî û Usame jî danî pişt xwe de. Carekî peyamberê Xwedê wextê diçim Mekkehê jî zarokê Benî Abdulmutalibiya têne pêşiyê dibê yek jê yek têne pêşiya xwe têne pişt xwe. Yanî peyamberê Xwedê hewqa mutewazî bî. Yanî nefsa wî û filan tune bî. Te dî sirf ji êrneke ji ummetê re ger Musulman jî yanî vê tewazû wana nehebe kibir wana re çênebe. Yanî ev kibir tiştekî zehf tehlîkeli ye heqîqeten. Mesela hedîs heye peyamberê me dibêje aleyhi selam bêje la yedxulul cennete men kana fî qelbihi misqalu zirretin min kibrin. Bêje ê misqal zirre kibir pê re hebe dibê naçe cennetê. Bêje hinekî sahabî dibêjin ya Resulullah Mirov dixwaze cilê min xweşik bin, sola min xweşik bê, her tiştê min xweşik be. Ev jî kibr e. Resulê Xwedê cewab dê dibêje Xwedê xweşik e û heş xweşikahiyê dike. İnnallaha cemalun yuhibbul cemale. Xwedê xweşik e heş xweşikahiyê dike. Dibêje el kibru batrul haqqi ve gamtun nasi. Kibir yani qebûl nekirina heqiyê ye Mirov insana jî ber çavê xwe biçûk bibîne. Mesela heqî çi tişt e? Heqî İslam e. Yani wextê ku nasekî, ayatekî hat, hedîsekî mutewatir hat, insanekî qebûl neke, en kibra mezin ev e. Heta ji ber vê ew daxilê cenetê nabe. Çima çimkî inkara heqiyekî ye. Esas yani kibir, eslê kibrê ew e û ê di dua jî dibêje ve gamtun nas insana ber çavê xwe biçûk bibîne, xwe ji her kesî qençtir, baştir, mestir bibîne. Ev jî kibr e. Yani en kibra mezin ew e ku mirov heqiyê qebûl neke. Yani insan ki heq jî çi tişt e İslam e. Tedî Xuda dibêje Celle Celaluhu femaza ba'del haqqi ila dalal. Bijî piştê heqiyê çi heye? Dalalet heye. Demek ki heq çi ye? İslam e. Yani insan ki wextê ku heqiyê İslamê qebûl nekî merov jê re bêje en kibra mezin ew e. Ê di dua jî merov insana ber çavê xwe biçûk bîne, xwe ji her kesî meztir bîne, kibir ew e. Yek jî Muhibê Taberî. Muhibê Taberî siyera xwe de dibêje. Dibêje Peyamberê me Eslam carekî li kerekî siwar bî, kerekî tazî, diçû Qubayê. Ebu Hureyre jî pê re bî. Dibêje Ebu Hureyre pê re bî, ji Ebu Hureyre dibêje e ehmêlûke. Dibêje ez te jî li kerê siwar kime. Feqale ma şite ya Resulullah. Dibêje tu dixwazî. Yani dixwazî ez jî siwar bim. Feqale erkeb. Dibêje tu jî siwar be. Fewesebe Ebu Hureyre be Ebu Hureyre liyerkebe felem yeqdir festemseke bi Resulullah selam fewaqa'a cemiyan. Bêjê rabî de siwar bê nekayî siwar bê û xwe pêxemberê Xwedê girt her du ser pişta kerê ketin. Her du ketin. Bêjê piştê ketin Suma rekibe siwar dîsa basam siwar bî Suma qala ya Ebu Hureyre ya ez ter kerê siwar kim. Feqala maşe de ya Resulullah. Got tu zanî ya Resulullah. Dixwaziye dîsa siwar be. Feqala rikeb. Got siwar be. Felem yeqdir fetealleqa bi Resulullah selam fewaqa'a cemiyan. Bijî nekayî siwar bê xwe li Peyamber selam girt her du dîsa ketin. Her du ketin. Sima qala dîsa Peyamberê me siwar bî feqala ya Ebu Hureyre. Ehmiluke ez te siwar kim. Feqala la wellezî be'aseke bil heqî la remeytuke salisen. Bijî ez qesem dikimî Xwedayê ku te bi heqî şandî ez cara sê te natavêjim. Te du cara ez siwar bî min te avêj erdê xist cara sê ez te naxim erdê. Ez nasa dibêjî. Dîsa eynî Taberî qise riwayet dike bijê Peyamber Xwedê li seferkî de bî. Bi Peyamber Sam got vî heywanekî pezekî got em ê şerekî ji xwe re. Vêca got yekî ji wa got sehabîkî got şerjêkê navê li min ez ê şerjê bikim. Ê di dua got Selxandina wî û hûrkirina wî jî li min û ê sisa jî got pehtina wî jî li min. Pêxember Îslam got wele madem kî wisa ne berhevkirina dara jî li min ez ê dara top bikim. Ê gotin ya Resulullah ji xwe em besî te ne em ê berhev bikin te îş neke. Ê dibê na ez naxwazim ji hev veqetim ji we zêde bim. Çimkî dibêje Xuda Celle Celaluhu fe innallaha yekrehu min ebdî en yerahu mutemeyyizen beyne eshabî. Bêje ebdekî navbeyna hevalê xwe de bêj teva xwe zêdetir bike ew îş bike ew neke Xuda ji wê dikerhîne ez naxwazim wisa be. Yani divê ez jî were îş bikime. Yani ev jî heqîqeten ders û îbret ji me re tê de hene. Yani wextê em herin cîkî hevalê hev bin em îşkî bikî ya em tev nav hev de bikin. Hinekî rûn hinekî nekin yani ev jî demekî pêxemberê Xwedê bi xwe kî ye. Yani çima em nekin heqîqeten. Seyda heqê xwe helal kin dema me pir hindik maye. Em dixwazin berê bernameyê bigirin gotinê bidin Xalê Behiştî jî. Belê di vê bernameyê de dersê ku meroj xwe re bisêne gotî li yanî qarşî bawermenda, qarşî mumina, qarşî minafiqa, qarşî fasiqa, gunehkara go wek Pêxember aleyhisselatu vesselam heta ji merov bê merov bi hilm û nermayiyê here wana. Û mero şefqet û merhemetê her wana û ji wan re dua bike. Vê nimûnê de Pêxember aleyhissalatu vesselam ji me re weke rojekî ye, weke tavekî ye. Dîsa tewazû û li ser sekinîn gotê Pêxember aleyhissalatu vesselam xwe mezin nedîtiye û wek sehabê xwe zarokî re muamela zarokî wan mesela Ebu Hureyre wek Enes bin Malik bi şeklî ew muamele kiriye û xwe mezin nedîtî. Got ev jî meriv nimûne karekî dî şekî di jiyanê de meriv xwe şev mestir nebîne û meriv wek Pêxember aleyhissalatu vesselam Sahabiya bikî. Ê parçe İslam dixwazî ew ka di dua de em dixwazî mutabata pêxember. İnşallah. Em bi şekil giyan mutabata pêxember bikin aleyhisselam. Pêxemberê Xwedane rehber ji bona însan Kesê li pey wan neçe dibe nêçîre şeytan Şeytaniya wê wan bike zalim û xwe nenas Ya wê di bin zulmê de derbas bike emrê wan Şeytaniya wê wan bike zalim û xwe nenas Ya wê di bin zulmê de derbas bike emrê wan. Pêxember û enbiya gelek însanê qenc bûn. Xweda bi wan rastî û edalet şande cîhan. Ji hicûmê şeytana û zulma milûkên zalim Însan hebandin jê re bûne bekçî û şivan Ji hicûmê şeytan û zulma milûkên zalim Însan hebandin jê re bûne bekçî û şivan. Tarîx nebûye şahid ji pêxembera pêva Xwe ji mezlûm û bêkesa re bi rastî kire qurban Kesê di dinyayê de weke wan te de nedî Heta pir jê şehîd bûn dibin eziyetê giran. Şev û roj kirine yek di xizmeta însan da wek tebîb û muellim û şivanên dilovan çiqayek diçû nobet dewra ê pey xwe dikir tu ek rojekê bê xwedî însan li cîhan neman. Çiqayek diçû nobet dewra ê pey xwe dikir Yek rojekê bê xwedî însan li cîhan neman. Belê saet xweş maliya va. Seyda musade we bi me bernama xwe bigirin. Mala wa ve xwedî ji we razî be em neşkenandin û bûn mêvanê me xwedî ji we razî be xelî meşte. Belê temaşevanên ezîz bînerên hêja îro jî di sernamê de Em li ser exlaqê Pêxember aleyhisselatu vesselam axivîn. Xisûsen li ser hilma wîna, li ser tewazûya wîna em axivîn bi Seyda re. Hedîs duê derheqê de Seyda me par kir. Xalê Behiştî ji me re qesîde xwend. Xweda ji hel war razî be. Îro jî em hatin dawiya sernamê heta sernamekî di bibîn di xêr û xweşiyê de. Xêr û xweşî û şahî her tim bila para we be. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.